خوا پلنگ پیلو یک هبو یک تنبو یک هات یک چو هاوین هات بهار چو کرکی پلنگکی یه 5 سالی هبو ناوی وی پیلو بو پیلو ji lîstikê û gerê pir hez dikir lê ji xewê hîç hez nedikir. Ji serê sibê heta êvarê li daristanê dilîst. Dema dibû êvar bi zorê dihat malê. Her şev bi pevçûn radiket. Diya wî ji vê rewşê pir aciz bû. Biryar da ku biçe cem mamoste bizin zêzê. Ji ber ku bizin zêzê mamosteyek eqilmend bû. Piling xanim çû cem bizin zêzê û jê re hal û meselê got. Bizin zêzê hinekî fikirî û got: ew kîngê dixwaze bila wê çaxê rakeve. Çunkî planeka min a pir baş heye. Tu dizanî keça min bozê û pîlo hevalên hev in. Ew ê bozê jî alîkariya me bike. Were di goyê te de bibêjim. Piling xanimê rêya mala xwe girt, piçekî bêhna wê hatibû ber wê. Di dilê xwe de got: çi baş bû ku ez çûm cem mamoste bizin zêzê. Çi fikrekî xweş da min. Roj hêdî hêdî diçû ava. Hinekî din lez kir. Êdî hatibû nêzîkê mala xwe. Dengê kurê xwe nas kir. Pîlo hîn li derve dilîst. Dema diya xwe dît, baz da xwe avêt hembêza wê. Piling xanimê kurê xwe hembêz kir, maçî kir û got: ger tu bixwazî tu dikarî hinekî din jî li derve bilîzî. Pîlo got: na dayê, min pir bêriya diya xwe kiriye. Ez ê bêm malê. Plana wan ji niha de bi ser ketibû. Bi dilekî xweş çûn cem mala xwe. Piştî şîvê diya wî got: ax, ez îro çi qas westiya me kurê min. Ez ê rakevim, tu dixwazî bi lîstokên xwe bilîze. Pîlo matmayî ma çunkî her şev diya wî di vê saetê de bi zorê wî dixist nav nivînan û jê re çîrok dixwendin. Pîlo got: dayê, ma tu ji min re çîrokan naxwînî? Diya wî got: heke tu aniha radikevî ez ê bixwînim. Pîlo got: na dayê, ez dixwazim hinekî din jî bilîzim. Şev baş. Diya wî got: şev baş kurê min, min dikira ji bîr bikira, min hevala te bozê dît. Sibê rojbûna wê ye. Ew ê rojbûnê li ber mala me pîroz bikin. Hinekî zû rabe. Pîlo got: hey, ez ji rojbûnan pir hez dikim, hey. Pîlo wisa kêfxweş bû ji ber ku ne mecbûr bû raketa, bi lîstokên xwe lîst û lîst û lîst. Lê piştî çend saetan ji lîstokên xwe aciz bû. Di hundirê malê de çû hat çû hat. Pir dixwest ku bibe sibeh û ew jî pasta bixwe. Hêdî hêdî xewa wî hat, lê bê çîrok nikaribû raketa. Çi xweş her êvarê çîrokên xweş guhdarî dikirin. Bi çîrokên diya xwe di xewre diçû. Xwesika biya diya xwe bikira. Pîlo nêzî destê sibê bi xeyalên rojbûnê di xewre çû. Serê sibê diya wî bangî pîlo kir, lê pîlo nikaribû şiyar bibiya. Piling xanim çû ber pacê, çav da zêrê. Rojbûn dest pê kir û planên wan jî dest pê kir. Bilbil stran digotin, deng diçû pîlo, lê çavên wî ji xew ve nedibûn. Bi zorê rabû hate ber pacê, mêze kir ku nepoxên rengorengo li her derê daliqandîne. Pasteyeka pir pir mezin li ser masê ye. 5 mûm li ser wê ne. Bizin bozê pifî mûman dike. Hevalên wî jî jê re li çepikan dixin. û dibêjin: pîroz be, pîroz be, rojbûna te pîroz be, dirêj be, dirêj be, jiyana te dirêj be, bixêr be, bixêr be, ev rojbûna ji bo te, diyarîk, diyarîk, diyariyek ji bo te. Pîlo li ber pacê di xewre çûbû, dema çavê xwe vekir, rojbûn xilas bibû, pasta xilas bibû, dest bi girî kir. Ez di xewre çûme, rojbûn xelas bûye, ez pir xemgîn im.
Diya wî hat li ber wî geriya û got: Xemgîn nebe kurê min, xemgîn nebe layê min, tu nizanî sibê jî rojbûna bavê te ye, em ê dîsa pas te çêbikin, dîsa bangê hevalên te bikin. Lewma ez ê îşev jî zû rakevim, sibê pir karê min heye. Pîlo hinekî aş û aram bû. Piştî şîvê piling xanimê got: Ez ê biçim rakevim pîlo, tu dixwazî bi lîstokên xwe bileyzî? Pîlo got: Na dayê, dereng raketin ne tiştekî xweş bû, bêyî çîrokên te xewa min nedihat. Hem jî ez naxwazim di dema rojbûnê de dîsa xew de bimînim. Ez ê zû rakevim, da ku sibê alîkariya te bikim. Pîlo û diya xwe bi hev re lorandin. Xew xweş e, xew xweş e, xewa dereng nexweş e. Kesê dereng şiyar be, roja wî her dem reş e. Pîlo ket nav nivîna xwe, çavên wî bi xewn û xeyala rojbûnê çûn ser hev. Di saeta xwe de raket, plana mamoste Bizin Zêzê jî bi ser ket. Çîroka me ev bû, sê pirsên min hene ez dixwazim ji te pirs bikim. Pirsa yekem: Piling Pîlo ji çi hez dikir? Ji gerê û ji lîstikê qas hez nadikir. Ji ger û lîstikê hez dikir, lê ji çi hez nedikir? Ji gerê qas hez nadikir. Aferîn. Pirsa duyem: Rojbûna kê li ber mala piling Pîlo dihate pîrozkirin? Rojbûna Bizin Zêzê. Bizin Zêzê. Aferîn. Pirsa sêyem: Pîlo çima digiriya? Çünkü rojbûna rengo texliye. Aferîn. O pas te jê re nemabû. Aferîn. Ev ya jî çîroka xewna piling Pîlo bû